حکومت ایتالیا ایرو چهارشنبه 8 تیر ماه 2026 در رسمک تایبەت ده لباجار هەولێرە پایتەختە هەرێما کوردستانê بلندترین خەڵاتە خۆیان فەرمی پێشکەشی سەرۆکی هەرێما کوردستانê نێچیروان بەرزانی دکە. Di vê rêwresmê de balyozê Îtalya yê li Iraqê Niccolò Fontana li ser navê Serokkomarê Îtalya Sergio Mattarella xelata stêrka Îtalyayê pêşkêşî Serokê Herêma Kurdistanê Serok Nêçîrvan Barzanî dike. Ev xelat bilindtirîn xelata Îtalyayê ye ku ji bo wan kesan tê pêşkêşkirin ew ên ku rol û bandora xwe gelekî zêde bin. Em hinek zanyariyan li ser vê xelatê bidin û her wiha kesayetiyên ku hetenha wergirtine. Pêşkêşkirina vê mîdalyê yan jî xelatê ya rêzgirtinê piştî şerê cîhaniyê duyem di sala 1947 de dest pê kir. Ev jî di çarçoveya yasayekê de bûye ku bi navê yasaya stêrka Îtalyayê hatiye binavkirin. Ev xelat ji bo wan kesayetiyan tê pêşkêşkirin ku xizmeteke berbiçav di warê peywandiyan de bi taybetî peywandiyên navdewletî de pêşkêşkirine yan jî rola wan di bihêzkirina pêgeha Îtalya û pêşxistina peywandiyên diplomasî de hebûye. Ev xelata rêzgirtinê ji pênc pleyan pêk tê. Em ê behsa pleyên vê xelatê bikin ku pleya pêncem û ya herî bilind swarê xaça mezin e ku ev pile dê ji Serokê Herêma Kurdistanê re bê pêşkêşkirin. Wergirtina vê pileyê bi wê wateyê tê ku Îtalya beşdarî û rola Serokê Herêma Kurdistanê di asta navdewletî de bi nirxekî gelekî bilind û awarte dinirxîne. Berê jî ev pileya bilind ya rêzgirtina Îtalya ji hejmareke serok, şah û kesayetiyên siyasî û cîhaniyên naskirî hatibû pêşkêşkirin. Di nava wan de ew kesayetiyên ku ev xelat pêşkêşkirine mirnişînê Şarlîna Monaco ku Horst Seehofer siyasetmedarê navdar yê Almanya herûha gelek kesayetiyên din jî hene ku karîne di jiyana xwe de vê xelata bi nirxiya Îtalyayê werbigirin ku lîsteke dûr û dirêj ya navan heye karîne xelatê werbigirin weke Patrîyakê Latîniyê Qudsêyan jî Orşelîmê Fuad Tual herwiha gelek kesayetiyên din ev xelat wergirtine ku pênc pileyê xwe hene weke pileya swarçak, efser, fermandar, efserê bilind herwiha swarçakan ku helgirê xaça mezin ku ev bilindtirîn xelata û pêşkêşî Serokê Herêma Kurdistanê tê kirin.